Belê ji bo agahiyên berfirehtir derbalê derbarê vê festîvala han de anha nûçekanê me Şervan Mehmûd li wê derê amade ye. Belê Şervan dema te baş be. Ji xwe ev festîval a Osman Sebrî ya wêjeyê li bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Atmosfera wê derê bi çi rengî ye, kî tevlî bûye, mesac û nameyên wan çi ne? Kerem bike. Belê Zozan, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Ji xwe îro ji di danê êvarî demjimêr 4 heftemîn Mihrecana Osman Sebrî ya wêjeyê ku bi serpereştiya Desteya Çande a Herêma Cezîrê him jî Dîwana Wêjeyê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di roja xwe yekemîn de li dar ket û ku heta sê heta du roj din jî wê dewam bike. Ji xwe Programê roja yekê wisa bû ku mehrecan bi axaftinan hate bi xêratina mêvanan hate destpêkirin. Piştre jî bi xuleyeke rêzgirtin li ser giyanên şehîdan dest pê kir. Li kêlek wê jî axaftina Rêveberiya Xweser hate kirin û axaftina Komîteya Amadekar a Mehrecanê hatin kirin. Tê de hate gotin ku Girîngiya mehrecanê, lidarxistina mehrecanê girîng e da ku rewşenbîrên herêmê li hev bicivin, li hev kom bibin û bi hev re zanebûna xwe pêş bixin û parve bikin. Li aliyekî din jî ji xwe pêwist dikir ku beriya demekê ji niha ve mehrecan bê lidarxistin lê belê em dizanin ji ber rewşa ku herêmên Bakurjlatê Sûriyeyê tê re derbas bi, bi taybet jî êrîşên dagirkeriya Tirkiyeyê yên li dijî herêmê mehrecan hate taloqkirin lê belê niha îroj hate destpêkirin. Wekî min beriya niha got heta du roj din wate sibe û dizbe jî berdewam dike. Ji xwe di roja yekemîn de jî koma Pargîn mozîkên xwe vegotin li kêlek wê jî helbestên bi zimanê kurdî û erebî jî hatin gotin. Li kêlek wê jî him jî Pirtûkên pirtûkên beşdarvanên ku sala derbasbûyî di mehrecanê de bi ser ketin yên ku îsal jî hatin îmzekirin û li beşdarvanan hatin belavkirin. Ji xwe têkildarî mijarê zêdetir bi min re niha mêvana min jî Rêzdar Narîman Evdikê endama Komîteya Amadekar a Mehrecanê ye. Em ê jê pirsin ka armanca lidarxistina vê mehrecanê ku her sal îsal jî heft salan li dar dikeve Çi ye em ê jê pirsin. Belê birêz Narîman Evdîkê tu bi xêr hatî bûltena me. Gelekî spas spas dikim. Birêz Narîman niha ji xwe em dizanin îro ji heftemîn Mehrecana Osman Sebrî ya wêjeyê ku. Divê bûm em gavine wêjeyî û rewşenbîrî bavêjin pêş. Ji xwe di eynê salê de hom pêşengeha pirtûka hom Festîvala Osman Sebrî biryara lidarxistina wê hat lidarxistin. Sal bi sal em li dar dixin û sal bi sal em dewlemendtir dikin. Di serî de serek encama me ya armanca me ya sereke ew e ku em wêjevanên xwe, nivîskarên xwe li hevdu kom bikin, li hevdu guhdar bikin, nîqaşê mijarên me yên wêjeyê nîqaş bikin, em wek pêşbirkekê çê bikin, em asta kes pênûsên me yên dinivîsînin di herêmê de nas bikin. Destpêkê tenê herêm bûn, her sê salên vê dawiyê êdî festîvala me bû ser asta Kurdistanê bi giştî ji ber wê berhem ji me re ji her çar parçeyê Kurdistanê û heya ji Ewropa jî tevlî festîvalê dibin. Belê. Niha em dixwazin nas kin ji xwe mehrecan wê du roj din jî berdewam bike dê di du rojên bê de jî wê çi bê pêşkêşkirin di vê mehrecanê de him jî wê xalên giring jê çi be? Kerem bike. Ji xwe we serî de got sala Melayê Cezîrî ye. Em jî hemû çalakiyên xwe wek dîwana wêje em bi navê Melayê Cezîrî li dar dixin. Ji ber wê yekê wê roja duyemîn panêlek derbarê felsefe û helbest û helbestvanê me yên mezin Melayê Cezîrî de bi. Piştî wê xwendina çîroka bi zimanê kurdî û erebî. Piştî wê dî roja me ya sêyemîn jî programê me koma yekpartê bi dawî dike û em xelatên kesên salan berî wê vê salê bi ser ketin, em ê dî xelatê xwe parve dikin. Belê Birêz Narîman Evdikê endama Komîteya Amadekar a Mehrecana Osman Sebrî ya heftemîn, heftemîn sal sala darxistina wê. Em te spas dikin ku tu beşdarî bultena me bû. Gelekî spas spas ji bo we jî ku hûn heya niha bi me re dişopînin festîvalê. Gelek spas. Spas xweş. Belê Zozan ji xwe wekî te dît Mehrecan wê sibe jî him jî li kêlek wê dizbe berdewam bike. Wê sibe wê zêdetir behsa jiyan û helbestên Melayê Cezîrî helbestvanê nemir Melayê Cezîrî bê kirin û di roja sêyemîn de jî wê dîsa koma Pargîn mozîk û stranên xwe pêşkêş bikin. Li kêlek wê jî wê sinfîzyonek derbarê karê Komîteya Amedekar a Mehrecanê bê pêşkêşkirin. Him jî wê ragihandina encamên kesên ku di heftemîn Mehrecana Osman Sebrî ya sala 2023 an wate ku beşdar bûne wê û bê ser bike kesê ku bi ser ketî wê bêne eşkerekirin navên wan û piştre jî wê bên xelatkirin. Belê gelek spas nûçegihanê me Şervan Mehmûd di Tişqamişlo li gel me amade bû û tu agahiyên dawî ji derbarê Festîvala Osman Sebrî a wêjeyê bi me re parve kirin.